Pêxembera ye. Belê. Di welatê Misirê de Minîf heye bajarek ye. Keresekî Kulahan Begekî navê wî Firewn ji xwe re xiste paytext quwet û eyê wî jî zehf bûye millet tev xiste bin destê xwe. Bi paşatiyê jî nesekinî dawa xwedayiyê îcad kir. Dawa xwedatiyê dike bi xwe ew bi xwe ne tiştek bû ehmeqek bû. Geleka wî serekwezîrekî wî hebû navê wî Haman. Ewa wî bi wî bû. Haman kahinê wî bû mişîrî wî bû. Yanî bi wî dişêwirî Firewn. Xwedê Teala ni'metê wisa bi ni'met re pê re kiribû ni'metê wisa ew bi Firewn re kiribû nezanîbû ni'metê xwe bi xwe. Yek ji wan ni'metê wî ew bûye heywana ku lê siwar dibû. Wextê biketa hevraz da biketa hevraz da Piyê pêşî kurt dibû, ê dawiyê dirêj dibû ji bo rehesiz nebe. Gava îca berjêr dihat, bi tersê wî nigê heywanî çêbû. Xwedê ev keremeta pê re kiribû bi awê tefsîra ku dibêjin. Û yek ji wan ni'metê ku Xwedê pê re kiribû ku ji ê xelqê zêdetir, rojê berxekî dixwar, Pê ser û pê hûr û pizûr. Hema goştê safî. Ewa jê re çê dikir loqanteçî wî berxekî dixwarî 40 roj carekî paşê diçû destmê şikenandinê. Rojekî cemaewa wî Sera wî da miletê wî, wezîrê wî, giregirê wî tev rûniştine, ew jî li ser ewa xwe ye, li ser textê xwe ye. Bejnê, bejna wî qamboncî bû. Yanî çawa qamboncî? Yanî qambuhistê rîgaz bûye. Riha wî ji ewê wî dirêjtir bû. Di her tayekî mûyê riya wî da tirek tê da bû. Tê re tax kiribû. Îca çilwil dida. Heyrek keşît mîna alatrîkê bajara ku kesk û sor ewê wî wisa ew didan. Ji bo zînet. Ji bo riyê wî ku bi erdê de nekişe qapqap qapqap ji zêr çêkiribû ku bilind bibe ewê wî riyê wî bi erdê ve neçe. Bi awê tevkîr ku dibêjin. Rojekî ewa wî cemaeta wî di sera wî de ye cemaet qurmiş bûye top bûye wezîr û giregirê wî. Wezîrekî wî mizahem bûye bavê Asyayê. Wezîrekî wî Qarûn bûye lawê apê Mûsa pêxember. Wezîrekî wî Îmran bûye bavê Mûsa pêxember. Aha serekwezîrê wî jî Haman bûye. Serê wezîra û mişîrê wî bûye û kahinê wî bûye. Awha dibêje ew serekwezîr Haman. Dibê heye wextekî ku zarekî, tiflekî. Qahîre ye paytexta wî. Çiqa wezîfê baş, wezîfê ku rind hebûn dabû Qibtiya mêl dikir. Çiqa wezîfekî pîs ew jî hebû dabû ewa û meaşê wî jî kêm dabû Benî Îsraîliya. Neyse li teqdîrê Xwedê binêrin, xanima Yuhaniz ku navê diya Mûsa pêxember e, bi hemle ma. Eva hemil jê re kifşe nekir. Mîna çawa ku dibêjin hespa kihêl caniyê xwe davê qefesê, zik bernabe, bergîr zikê xwe berdide. Hûn fêm dikin em çi dibêjin? Demek. Bi hem nebû nizanîbûn ku hamîle ye. Ewan eva nizanîbûn. Li teqdîrê Xwedê binêre. Nihayet muddet temam bû. Welidî hine jî dibên hine ebe pê hesiyan. Xwedê Teala mihebbeta wî çocuxî xiste qelbê wan eba eba ketim kir. Negot. Xeber nedane meclisê. Musa pêxember bû. Xwedê Teala îlhamen yaxud bi xewn ji Yuhanizê re got, got sendoqekî çêke û hundirê sendoqê qîr ke, zeka kel şene texta da, ji bo av nekeve hundir, kurê xwe bipêçe, mînanî ku pîrek zaroka xwe dipêçe, têxe hundirê wî bavê Nîl. Metirse, em ê dîsa li te bizivirînin, Xwedê got. Eger bi îlham, eger bi xewn. Em ê dîsa li te bizivirînin, em ê wî têxin pêxember. Pêxemberê xwedî ummet. Belê. Yuhanizê rabû li cem xerata, yanî merengoz, ewekî çêkir. Hundirê wî bira qîr bike, eger qîr, eger macûn, ka çi ye, ji bo wan qeşa qapat ke av nekeve hundir. Û xef xef kes pê nehesiya avî te Nîl. Avî te Nîl cihekî ji Nîl qetiyaye, qetandine, diçi ser baxçê Firewn. Cenanê wî heye, ê ku lê dinêre, bi emrê Xwedê ew sandoqa ji Nîl qetiya kete wî qenalê, qenala ku diçe baxçê Firewn. Baxçevançî lê nihêrî belê sandoqekî li ser avê tê. Wisa kêfa wî hat got dibe eva hundirê wî çije zêr be. Got piyango ji min re lê xist. Hat hemêz kir ku giran e, kir ku veke tirsiya ji Firewn got were bê xebera Firewn. Min xeber neda wan bê ez vekim tu were min bikujin. Ez ê bibim meclisê aha wê îla tiştek îkramî bidin. Bira hilda hemêza xwe ew ê sandoqê ew baxçevan jî dibin meclisê. Meclis ji erkanê Firewn tev efendim rûniştîne. Ha wezîrî wî ha serekwezîrî wî. Kete hundir bi qaydê edeba ku Firewn wisa ka çawa tazîm ji Firewn re dihate kirin, bi wî qaydeyî sekinî got lawê min ew çi ye? Belê got begê min got eva sandoqa got di ciwa baxçe de hate nav baxçe min anî ku hûn pê bihesin. Got dayne orta cemaet. Danî yekî ra got veke. Vekirin ku çi kurikekî tê de ye ew ê wî biskê wî tu dibê qey zêr in. Gulan zêr wisa xweşik e êdî tiştekî ecayîb û emzikekî ji qudretê yanî îşê cennetê ew jî devê wî dayî dimije. Serwext dibî. Haman got temam ew çocuxê ku ev ê îqtîdarê ji me bistîne me rihesiz dike got ev e. Haman got. Wextê wisa got gazî celada kirin sifra xwînê anîn celad xwînê xwe kişand û serê wî lêxin. Serê wî lêxin Asya xwe qîza mizahim e û domama Mûsa pêxember e. Bi ewa xwe bi neseba xwe pê hesiya. Hate hundir got wijdan bikin. Yahu qet wijdan bi we re tune. Ev zarokê hanê çi kirî hûn ê serê wî lêxin. Êde Xanima ew ê ye a paşê ye, gotina xanimê li rû ye. Lebê eger ew nekirin jî kerhen qebûl kirin. Ew ê Asyayê dev ji ew ê geriyan ji îdama wî. Geriyan fitilî ser Firewn got kuro ewlad tewladê me tune. Hêço mesela vî xwedî kin qene ji me re bide ew belkî menfîeta me tê de hebe. Bê wijdan got, zarokê me tune. Aha ku wisa got, Fir'ewn jî kêfa wî jê re hat, got ka ez bidim hemêza xwe. Wextê da hemêza xwe bi rihê wî girt. Ha got eva ji niha de bi riha min digire, eva edûyê min e, xebera Haman e. Yaho got fehm nake. Asiyayê jê re got. Çawa fehm got, em got tecrübe. Zaro çi fehm. Temsiyekî ji zêr Ewekî, durekî û bizotek agir tê de danî. Ka wê bizot hilde yan durê hilde. Ku bizot hilde demek fehm nake. Anîn nêzîkî Mûsa pêxember kir hemêza Firewn daye. Hemêza destê wî di rî wî de rî wî zeft kiriye. Aha neyta Mûsa pêxember bû ku destê xwe bavêje durê. Cibraîl bi destê wî girt, yaho çawa? Kes dengê Cibraîl ser nake, ancak ew kes Cibraîl jî nabîne. Çawa dike yaho ya. Hilda xiste devê xwe ji ber wî hawî zimanê wî hebe giran bû. Paşê dua ji Xwedê xwest rabû. Gulê got wekî ku zarok neba çima ew ê hilne, çima agir hilde. Kuro ku hûn çi bêwijdan in. Qebûl kirin dane Asyayê. Asya hilda anî ew. Anî Heramseray, Heramsera xwe. Belê, Asyayê xeber şande meclisê got ji vî lawikê me re dayînek lazim e, pîlekekî bi şîr. Çimkî eva tiştek naxwe ji şîr zêdetir. Neyse Firewn emir kir du heb meriv tayîn kirin got here di nava bajêr de bigere ka pîleka kê bişîre, heqê xwe çi dixwaze, lawê min bimêjîne ez ê heqê wî bidim. Nanê wî, ava wî ji pîlekê, cilê wî, fêkiyê wî, her tiştê wî ji kîsê min de Menzilekî jî di heremsera xwe de jê re tayîn kin bi tevî yataxê wî va. Çûn pîrekekî anîn. Pîrekekî anîn, pîrek bi şîr e, hate ew ê menzila ew ê oda Asyayê, Kurik hilda da hemêza xwe. Ewê wî pêsîrê xwe vekir ku têxe devê xiste devê Mûsa pêxember, Cibraîl li ber sekinî got nexwe. Bi ewê Xwedê. Nexwar, devê xwe derxist girt bar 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 dikirî. Çiqa pîrek ewê xwe dixe deva ji devê xwe davêje, vedirişe, bar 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 nexwe. Neyse ew pîrek girî. Zivirandin. Yekî din anîn keza, yekî din anîn keza. Gelek pîrek ji bajêr anîn ew ê kesî jî neda. Îja wextê ku Yohanis pê hesiya ku sindoqa Mûsa pêxember ketiye baxçê Firewn, baxçevancî biriye ew ê meclisê ji qîza xwe re got xweha Mûsa navê wî Fatîme ye. Hinek dibê na Meryeme ye. Neyse îxtîlaf di wir de heye. Bira Meryema be. Qîzê dibê birayê te çû meclisê kera kera teqîb ke lê nebe xwedî xwe lê aşkere neke nebê birayê min e. Ka kuştin hîştin. Debê Tedî ayet dibê xwe sêhê teqîb ke. Xweha wî hat. Hat meclisê ku belê birine ew ê nekuştine. Li cem Asyayê yê li pîrekekî şîr digerin ku binê çi pîrekê bi şîr tîne Mûsa pêxember ew ê wan bistanê wan hinadin ax. Got ez ji we re bibêjim famîlekî heye pîrekek tê de ye wê zaf jê hez bike. Aha bi hezkirin wê wî bimêjîne. Aha got tu çawa zanî ku ji hez dixwînê ku tu tiştî wî yê tu wî nas dikî ketin şubhê. Ew ew ê. Haman. Çawa got wê jê hez bike? Got nexêr got belke yaniş dake. Yanî got ji paşê hez dike. Ew ê xwe zivirand. Tefsîr wisa dibêje. Kiyê go kilfetê Imran Yuhaniş. Sehab şandin go herin bînin. Xwe wî zivirî haş diya xwe re got dayê nekuştine. Got Firewn bi lawtî qebûl kiriye. Dixane Asyayê li pîrekekî bi şîr digerin ku ew pîrek wî xwedî. Hatin got xanim got paşa te dixwaze. Çima min dixwaze got lawekî wî heye ji xwe re lawek li erdê sebîkî dîtiye lawê wî ye. Aha û şekilî tu jî bi ewî heqê xwe çi dixwazî wer bimêjîne. Got mecbûriyeta min tune ez lê me ewê. Mala wî. Zaf mecbûr e bira ew lawê xwe bişîne, çendan dibê bira bişîne. Ez mala xwe dernakevim, heqê min jî got du zêr. Heqê min du zêr mecbûriyeta min tune bû. Yala ez nayim meclîsê, nayim efendim koşka Firewn. Bira sebiyê xwe bişîne cem min, ez ê di mala xwe de bimêjînim, şîrê xwe ku têr xwar bira biherin, bibin bînin. Du zêr ew ê min. Hatin ji Firewn re wilo gotin, Gerçe jitkî ew quwet bi Firewn re hebû ku bi zorê bîne, de tiştê ku Xwedê bike, Firewn gewşek bû, li wî qasî hate rehmetê qebûl kir, gotina Yuhanizê got belê got serî berî wê bû. Du zêr jî şema pêşin. Demek ewa wî du zêr du zêr. Wextê ku anîn ev herdu meriv jî çûn pê re xist ew destanê xwe xist devê Mûsa hilda. Got xanim ew qe pîrek me anî. Ez çima ê wan hilneda çima te ê te hilda got ez pîrekekî temîz im bêhna min jî xweş e şîrê min û kesî benzerê hev nabe. Belê ev lawikê han jî pirî nazik e kîbar e. Ji temîziyê hez dike, şî şîrê qirêjoka ê bergî ra naxwe. Ji bo du hewce. Ew zilamana Mûsa pêxember şîrê xwe tê xwar anî. Îdî ka çend gela royî dibin tî. Millet, ehlê bajêr tev wisa dizanin ku Mûsa pêxember lawê Fir'ewn e. Asya jî jê hez dike, deste bi deste dişo. Ji xwe pêxember pîsiyê wan tune ne. Nîhayet Mûsa pêxember bû xortekî. Bû xortekî wisa quwetlî ye yanî bi bîleka xwe sê heb bi gulasê pê nikare. Wisa jî bi hêrs e, wisa jî milliyetçî. Bihîstiye pê hesiyayê ku belê qewmê wî Benî Îsraîl e, Ev çaxmîş bûye balis bûye û ê Firewn Qibtî ye, mêra Qibtîya dike. Ku hela ez derkevim teftêşekî ka miletê min çi ewî daye, di çi alemê daye, cî jilî teftêş. Edetê wî ew bû wextê derketa nava bajêr wextê nîro derdiket. Çima wextê nîro derdiket? Çimkî tenha ye. Her kes diçi yêmek, daîre îptal dibin. Ji bo wî hawî nîvro nîvro derket. Ji siqaqekî re meşiya nava bajêr dikin. Yekî wî ji yekî re kix dike. Yek qaba ye, qaba mijûl dibe, ew ê dinê were gewşek de ew dibe. Ew ê ku pê re qeba mijûl dibe, ewaya Firinçiyê Firewn e. Nanê Firewn ewê wî nanî wî ew dibêje. Ji wî merivî re dibêje ji ewê Benî Îsraîlî re barekî êzig li wir e ku kelekî Şamî hilnade. Lê yala bide sukura xwe bîne derê firinê. Yaho nikarim dibê tê pera kera bîne. Û bi kulma û bi ewa lê xwe va jî ew teslîm e. Ku dî Mûsa derbas bû, go Mûsa mala ba wijdan bike qey tu nabînî. Mîna benzerê ku narkûtik meriva bigirin, meriv jî mevhûsekî xwe bîne meriv bê meriv xilas ke. Bîra muqayîse wisa, go qey tu nabînî yahu. Elî ez telefon dikim. Çû, merhemet kir çû, yahu go xêr e çi meselê? Go canim ji te re çi lazim e? Bro min çi gotiye? Mesela we çi ye? Go ji te re lazim nîne. Ulan go terbiyeta xwe mihafize bike go. Ez sual dikim. Yanî min ewekî kir ku min pirs kir çi mesele ye. Got tu zehf min tevî hev bike ez ê cep fikra te kim. Ji Mûsa re got ewî ey qaba ye ew pirincî. Ku were got got min bihavê te şewitando got ji mezinê te zêde ye şeqa mekîna topekî di zirda lê bi lê xist feqeda aleyhî fewekezehu Mûsa feqeda aleyhî hema di cî de bû terik li ser ewî. Li ser wî qûmê dirêj bû, efendim geber bû. Mûsa jî revî, got bila kes me nehese. Ew ê Benî Îsraîlî jî revî. Heyrek bi awakî cîkî de revî, got bila kes me nehese ku kê lê xistiye. Mûsa bira tolaşa tolaşa were Heremserayê ewa Asyayê. Ew meriv mal erdê ha ho ji bo Xwedê çî li me Xwedî wî hatin çê lê xist çim çime kî zanim çi ye. Ewî bira hildin termê wî. Yekî dinê tayîn kir Firewn. Tayîn kir ya tiştekî ma me nego. Firewn 620 sal emir kiriye. Aha 400 salî jî paşatî kiriye. Milkî ewan paşatiya wî 400 sal dewam kiriye. Yekî dinê tayîn kir keza barekî êzinga dîsa ew meriv rastî serê wî qirtî ew ê Benî Îsraîlê û ewilî hat got ya viya bide sukura xwe bînî derê rind. Yaho nikarim filan got êşek dibî tu hêz. Mûsa dîsa dora derbas bû berê dîsa were. Çavên Mûsa kir ê hîn bûye ku wî xilas ke. Mûsa got wijdan bike got min ji destê viya xilas kir. Got kuro got tu fesad î. Inneke le ğewîyun got tu fesad î kuro. Ev hema gerek bi seretî serî te be firincî. Ev kelîma xwe got lê dîsa hate merhemetê ji bo wî çû. Ku ji bo wî çû ew ê Benî Îsraîlî hew zen kir ku ji bo wî tê. Neko jê re got tu fesad î. Got bi sê qesema eva were wên mixe. Got hû tu kulhan be jî Mûsa te do lê xist firinçî ku çavê te tu nijî bikujî. Heyê demek Mûsa li firinçî xist. Hema ew firinçî tên revî çû şikayet. Mûsa jî revî û ew Benî Îsraîlî jî revî. Çû meclisê got meclis got got Mûsa ew ê kuştî. Firinçî firinçî kuştî. Haman got min ji we re nego. Eva çûcuxa yê efendim înqilab wê dest wî çêbibe wê me mexlûb bike we neke xebera min tişta bixwe. Meclisê kiram kirara înfaza wî da. Got hema herin bînin em înfaz. Yanî serê wî lêxin. Mûsa pêxember jî mîna wê dibê ez kes min nehesiyayî ez herim cem Asyayê. Yek ji wezîrên Firewn feqe ji pismamê Firewn e. Aha navê wî Sim'an e. Ew dilê wî bi Mûsa şewitî, paşê dibe yek ji efradê ummeta Mûsa îman pê tîne. Pismamê Firewn e û wezîrê Firewn e ew jî. Ew dilê wî şewitî got ez herim Mûsa bibînim, jê re bijim bira xwe veşêre, bê me bigirin tînin mescid xelkî. Di cihekî re hat, bi qudreta Xwedê cihê ku ew Sim'an tê, Mûsa jî dora li serî ve li hev qelibî. Yaho got çi dikî? Got bireve ez şîretçiyê te im. Inneke minen nasihîn. Got meclis qirara ew ê te da. Û got bira ava ji şehir derket. Bû me. Ji şehir derket bajar xilas kir. Aha. Îştê got ew ê da nîne. Di bajêr da nîne. Got bajêr da kes tune. Serwext dibî. Eva got derketî derva. Haman emir da got bira mifreze pey keve. Bi sê çiqa riyê ku ji bajêr derdikevin, çiqa riyê ku ji bajêrê Menîfê ku derdikeve, li gora riya mifrezekî dû ew kir. Şand. Mûsa ku ji nava bajêr derket, sê rê ketin pêşiya wî. Riyek li alî rastê, yek di navê, yek jî li alî çepê. Got ya Rabbel alemîn ehdînî sewaes sebîl. Got riya qurtilişê. Mehnelî mijûl bûye. Aha riya qurtilişê a rast xelas kîjane tu wî nîşanî min bidî. Cibraîl got dikeve a ewî. Dikeve a ortê. Ê erdê wê der jî qûmlix e. Meriv derbas bi têra kî derbas bi îz xuya dike. Cibraîl dû tapan dike bi baskê xwe. Yanî nahêle îzê winda dike. Ew riya ortê wê here gundê Şuayb pêxember. Medyenê. Ew rê wê here wê derê. Her halde bi texmînen orta Menîfê û Medyenê meriv dibe wisa li fam tînê ku şeş, qonaxa şeş bo ye. Feqet di bin teselluta Firewn, di bin hukmê Firewn de nîne. Ew riya baj ew ê gundê ew ê têke pêşiya Mûsa. Ew riya ortê. Bira here. Mifreze hat ser wan her sê riya. Gorê sê ne em bibin sê bölüm. Na got çi sê bölüm? Mifreze qumanê got sê got xwe dibê riyan de ew îz tune. Em berre den îz got çi heye diyarî heye. Ev her du riyan peya çûne heywan tê va derbas riya ortê kes tê ra neçûye em fizûlî çima diherin. Her wext dibî ew riya navê berdan riya alî rast û ê çepê mifreze teqîb kir. Dê û dê Mûsa pêxember bira were hate hafa bênderê wextê nîroyê kelikela nîro germa nîro hate raserê bêderê ew ê yanî rasta bêdera em bêjin. Îdî bêderî li welatê hene tune nizanim yanî rasta bêdera li dervayê Nîvro bi nîvro derket wê derê. Çawa kir? Xwe dikin. Xwe bixin. Daw daw. Xwe ew bixin. Wiha carek nihêrî ku berê şivan pez ayîne ser bîrê kurin hene ser bîrê bi dewla bi elba avê dikişînin pez av didin şivanê wî gundî. Du heb keçik zewalî wisa xwe ew kirine dûra dûr sekinîne, sewtekî pez heyî dûr sekinîne. Xanima Mûsa û Sefûra ye. Ev ji bo çi hûn pezê xwe naxin nava şivan şivan av din? Xosê delal go nahêlin. Wekî go bavê me extiyar e û birayê me jî tune nahêlin go pezê me naxin tevî ew ê. Jê re mienid bûne ew qewmê wî, qewmê Şueyb. Aha extiyar e bi rîwayetekî ehad ne ku tewatir, aha 3000 sal emrê wî heye. 3000 sal emir kiriye. Belê bi rîwayetê ehadî ne ku tewatir. A dibê nahêlin pezê me ekis dikin pezê me naxin nav şivana û şivan nahêlin jî em av din gerek pezê me ber bermaya pezê wan bixwe. Mûsa pêxember hate hiddetekî çawa wisa aciz bû goya hurme hûn dixwazin ez pezê we av dim. Bira çawa av didî? Go bîrê zêde tune go heyê kevirê çilmêre wergerandine ser. 40 meriv nikare kes ji bo ku em nikaribin vekin. Canim niha go hûn razî ne ez pezê we berî pezê van kûçika av dim? Go gotê daya ku tu av bidî xey em ne memnûn in. Di ew dor de hene rîwayet. Rîwayetek dibêje çû kevir zendê xwe da kevir qeliban du elb xwest. Her du elb her yekê seriyê werîs pê vaye. Elbekî bi destê rastê dabê bîrê elba dinê li vî destê çepê ye. Ewî derdixe pişt berde ew ê ridê dabê ew ê. Çeporast. Rîwayetek dibê hicûmî şibana kir got siktir bin. Min bihavê we şewitand. Ez siktir bin. Bi cebrî dayî alî kî wê derê av da. Yê ez jî wê rîwayetê yê rîwayeta bi zorê qebûl. Em jî teqewî. Belê av da. Av da keşkekî meşiya serê xwe da malê. Got babo got. Qîza min pez bi ma got xortekî, got xort nine got pehlewan e, got şêr e. Got şêrê tela ye. Got pezê me asa. Got qîza min her gazî tê bira were wextê şîvê bira şîv bike. Keçik hat wisa bi heya, wisa bi edeb xwe top kir, Teka cilê wî wextî quwetlî nebûne, mîna îro çarşev marşev xwe topî ser hev kir, îstihya kir yanî heya kir. Hat, got xortê baş, bavê min gotiye bira kerem kin were malê em şîr bixwin. Dişilmîş bû got demek heqê te didim. Ez xwe mihtacê xêrê me. Ez bi heq efendim xêrê nakim. Paşê got heyra ez neçim, tu were ki merivekî fazil be, ez ji fezla ji fedla wî mehrûm bimînim. Got ne Xwedê dizane ez ji bo îzet naçim. Belkî merivekî fadil be, ez ji serê peyzê diçim. Ya Rebbel Alemîn got. Keçik li pêşê ye, ew li dû ye. Ê keçik çî pêwî tavî derman bayê lê xist hesabê wî nehat. Got hermet were pişt min. Got. Xortê baş got rê naşnasî. Got canim ji para bisekine bê saxa sola serwext dibî îlerî heta em herin devê derî. Awha got. Keçik ji para sekinî efendim Mûsa pêxember pêşiyê ye. Dê û dê hatin devê derî. Şuayb pêxember rûniştiye extiyar e. Selamu aleykum aleykum selam. Got were teaş Got naxwim. Bira got em nanê xwe em malekî misafirperwer in. Em nanê xwe ji bo heqê te nadin te bûyrin got. Peki tevî hev nan xwarin ji xwe edet were yî mêvan ku hat nanê wî bide paşê li xizmeta wî pirse. Ev ê îro ku tu çî devê ey bê te xêr e. Ku roja min bibin malê min bidin rûniştandinê nankî avkî çayekî min paşê bê te xêr e. Edetê mêvaniyê wisa ye. Meriv nan dide mêvanê xwe, paşê meriv xizmeta wî pirs dike. Ya me hat. Got te xêrê çi mesele? Got hal û mesele ewha. Got la tixef necewte mînel qewmil zalimîn. Got talaş û şayeşa neke ku zalima xilas bîye, ev welatê me di bin ewa wî de nîne. Qene. Keçikê got bavo, tu navê keçik diketî Mûsa. Got bavo canim got em keçik, hermet, şivanî bi me dibe. Ê qîza min got tu çi dibêjî kesikî me heye. Got ev ê hanê namûslî û mêrxas. Qewî Emîn ku ew wisa dibêje wehîd ya tevkîra wî wisa dike. Emîn ev ê namûslî serwext dibî. Qewî ev ê mêrxas, pahlewî, pahlewan ji me re bigire. Keçikê pahlewaniya wî çi ew kir? Ha em bêjin ser wê ewa rîwayeta ku kevir bi tenê ew kir. Ha qewî ew e mêrxas ku ji wan re got hagê ser wê rîwayeta min siktir olin, çekilin. Aha pez bi zorê da av da, emîn çima ku keçik da pişt xwe ku li ew ewê wî nenêre li ewretî. Keçikê wir bû fam kir. Got xortê baş ez tu bazarek bikim. Got belê mamo em bazar çi bazar xêr e. Got nabe ku tu heşt sala ji min re şivantî bikî. Tu kîjan ji van herdu qîzê min begem bikî ez yekî bidim te. Aha got feqet ku tu deha bikî ew camêriyekî ji terefa ji terefê te. Got mamo Eyyemel eceleynî qedeytû fela udwane aleyye. Ez her du mideta ha heşt ha deh. Kîjan min kir gerek qafa fitne bi min re tune be. Wey te şima nekir zorî tune. Got nexir wellahu ala ma neqûlû wekîl. Her wext dibî. Aha serê sibê pez jimartin wê bijmêrê teslîmî Musa bibe Musayê here pez pez. Ji ew re dar lazim e. Belê bastonê pêxembera ji dewra Adem de selat û selam ser temamê pêxembera be, selata mestir li ser pêxemberê me be. Belê. Li cem ew ê ne. Şuayb dewriya ji Adem da ji Adem teslîmî Şîs bûye lawê wî, ji Şîs teslîmî Îdrîs bûye nebî nebî ji wî teslîmî Nuh bûye nebî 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 çirkî we helû me cura heta tê cê ew Şuayb. Got qîza min here darekî ji xortê şivan re bîne. Feqet got filan bastonî filan darî neyne. Yanî ew ê Mûsa. Feqet çi keramet tê de heye nizane. Çimkî ew kerameta mexsûsê bi ewê Mûsa ye. Go ewî ewî filan bi ewe key ewî neyn wek çilenkî wî serbest. Keçik çû belê nas dikir ku bavê wî gotî çilayî neyne. Destê xwe vê darek dî ew darê binê peng ew hofle bîş û ket destê keçik. Eyra go ev dar xwe dike xwedê zû dike. Anî go qîza min bi te re got bila neyne. Neyse sê cara wisa îla ew dar xwe davê destê wî. Êdî got subhanallah. Belkî dîla ew e keyê. Tekî got xorto got ji te re pîroz be. Darê xwe hilda pez kiş kir poşman bû. Hey xwedişvan xwedişvan! Got sekin. Çima got ez darî nadim got na. Sê cara got ev dar bûye ew ê min. Nadim yahu pişmanê min î got nexir tê bidî. Allah Allah. Li wê derê efendim kafa tutmekî çêbû. Ê got em tiştekî bikin. Got belê çawa? Got îlk gelen rê ji cade ye. Got hat bira sulha me bike. Hay hay got mamo. Efendim nihêrî xortekî delalî sipehî xortkî Cibraîl e. Selam li ser be, selama Xwedê. Hat nizanin ku Cibraîl e. Got xortê baş got lebê. Got şer'a min û vî şivanê min bike. Belê got bibêje çi mesele ye. Got eva şivanê min e. Aha hinek dar baston hene li cem min emanet. A min ji qîza xwe re got viya neyne. Ser wext bi çend cî bîne ji qîzikê çû hezê cara anî. Min ewil qebûl kir paşê ez poşman bûme ez evî nadim. Carekê nê bira bihere. Ê got te dayê merûsek dayekî got car min ez nadim. Ê got peki ka bide. Dan destê Cibraîl, Cibraîl dana danî erdê. Got kîjan rahê jê bilind ke ji wî re. Got mamo tu dest wabêjî. Te hurmeta yaşliya heye. Got sira birayê te. Dest avî tê? Na nikare. Ew bû sindiyanê hesin bi erdê va. Baston. Mînanî zift bibe, qîr bibe. Kir nekir bin nekir, got xorto tu. Xortê şima. Dest avî dikeve got layîqî. Qebûl kir. Bastonê xwe bira hilde, here ber. Belê, bû şivan pezê xwe bire çêrê. Bi awê rîwayetê tefsîra dibên 20 sala şivanî kir. Heşt sal kir dergîsa xwe heq kir. Safûra lê mar kir. Duti kir camêrî. Mal avayî bû deh, deh jî kir ji bo meîşeta xwe. Îdare. 20 sal dibe kiriyê bi awê rîwayetê ku min dîtiye. Sehîh e, zeîf e nizanim. Temam bû ew ê wî. Aha ji Şueyb ra got, got îzna min bide mamo hê nebûye pêxember. Got îzna min bide. Ew zalim birayê min heye, diya min heye, xweha min heye, bavê min heye, ew zalim eceba întîqama min ji wan hilnede, tu îzna min bide ez ê herim Sileyê Rehim, herim ew ê welatê xwe, herim mala xwe. Got belê tu serbest î, ser çavê min, ser serê min. Ez dîra te bibînim. Şueyb pêxember Kewtekî pez hediye kir ji qîza xwe re ku kurmancî dibên zeyî. Didin bû ewe ya mala bavê ya ewê didinê ya. Belê hinek pez ew jî dayê. Aha Musa pêxember lawekî wî çêbû ji ewê. Ji Safûrayê qîza Şueyb feqet dîsa hamile ye. Ha dîsa maye. A Ji tirsa diza û rêvira riya çiyê girt wê here, ji cada re neçû. Kerwaşekî yanî qîzekî cariye û xortekî ebd ew jî hediye kir jê re, Şueyb pêxember. Xort ew xortê ebd. Xizmeta Mûsa bike, ew cariya qîz jî xizmeta qîza wî bike. Bi wan re qederekî rawestiya û oxir xêr kir got ser çavê min re hatine bira were. Şevê payîzê ne wisa sar e, bakî û bahoz, bakî şidetî de çiya ye. Û tarî hîv reş rêya xwe şaş kir. Û kilfetî wî jî li ber hemlê wê hemla xwe daye. Çimkî hemil li serê çiyê carek nihêrî li aliyê newala muqedes, li aliyê newala muqedes yanî newala Tûrê belê dî ku agirekî ruhnî dike. Ez qala li ehlihim kusu innî anestu nara. Ji wî wan ew ê xwe re got, got, Sebir kin, bisekinin, got ez dûr ve agirek dibînim. Sibê tê xêr pê re, meriya xwe şaş kiriye û sar e, kirfetî wî jî li ber hemlê daye, yanî wê dayne. Aha! Eger agir be, ez ê bizotekî bînim, em ê hilkin xwe germ kin heta dibe sibe, sibe pê xêr, sibe tê xêr pê re em ê riya xwe derxin. Şev e, birê nabî, hîvreş e. Eger agir nebe, belkî tiştekî din ê hîdayetek be, ji min re çêbibe. Belkî rastî hîdayetekî were. Efendim? Bira wana li wir bisekinin. Go kuro pez mexel ke û ji dora pez go neqete ji tirsa cinawira û ji ew ê re jî go miqatê xanima xwe be ji qerwaşê re. Mûsa pêxember basûnê xwe da ser milê xwe û berê xwe da wî. Kete newalê nêzîkî agirê kir bi navê tecelliya Xwedê Tealayê Celle Celaluhu dayî ser dara benîştokê. Dara benîştokê darê şingêla yani ê xezwanan. Benîş ji wî çêdibe. Ewa xwe dayî ser wir. Aha ew wisa zane ku agir e. Xwedê deng lê kir. Got tu di newala miqedes dayî. Pêle xwe dexe. Pêle xwe dexe got. Resulê Ekrem bi pêlava pêl erş kiriye. Debe ya got pêlava xwe derke got ewekî miqedes e. Çi agir e, çi hal e got Rebbê te me. Hema derhal çû ew. Secde. Aha, got yala. Got pêxemberê min î, tu pêxemberê min. Here cem Firewn dawa min jê re bêje. Go qurban ez benî go. Aha go min mêrek ji wan kuştiye ez mehkûm im. Ma te çi go? Ez te re min go nikarim tiştekî nikarim bikim. Go qurban zimanê min fesîh nîne ez nikarim efendê xwe re bêjim baş mijûl bim. Birê min ê Harûn salek jê meztir e. Ji min fesîhtir e û him ewî jî têxe quwet ji min re. Em bi hev re emrê te bi cî bînin, çi xêra xwe dixwazin. Birayê xwe jî dixwaze ku bibe ew bibe pêxember. Haydê got hûn hev ser wext dibîn û çû sicdê û got ew ê te jî mucîzê te jî bastonê xwe bavî. Baston avî rabite pişt revî nereve û kura te revî. Hilde dest avî tê got baston bavêje. Ewa wî ji wê teselîya xwe daye. Lê wisa mukerrer digire û berz dibe ku ew ziya ew hey dibê ziya ziya hicûm dike. Ew jî direve. Go destê xwe têxe paxila xwe derxe. Tê xwe derxist xelasî bike. Min atê dikir. Yedê beyda dibê. Kuro yedê beyda çi ye? Tefsîr bike. Cahil çi zane? Dê destê wî bû alasirî. Vêke. Bo bixewî bira vemire mîna Cada ku diherê mermer e. Ê îro muzayîk e ew ê wî mermer e. Li vî alî cadê li pêşiya serayê şêrekî zincîra wî zîv di stûyê wî de ye. Zincîr sika wî di nava baxçe de kuta ye. Wisa dirêj e şêr tê ber bota cadê. Keza şêrek din jî li wî alî dinê ye. Ew jî zincîrekî zî di stûyê wî de ye. Sika wî kuta ye. Her du wextê ku werin dirêj in tên li ser cadê disekinin. Mana wî ew ê ku zidê Firewn be şêr wan perçe dike. Ew ji bo wî ye. Aha, yanî qoruxçiyê wî ne. Ew ê ku zi ew ê wî bin, ji xwe dengê xwe nakin, şêr jî xwe ranakin. Nebê wiha. Mûsa li pêşê yê birayê wî li dû ye. Gerçi birê mezin e, serwext bî, Mûsa ji wî meztir e. Çira Mûsa ulul ezm e, ew ne ulul ezm e. Ji ew ji Mûsa ji wî ewtir e, şereflîtir e cem Xwedê. Li pêşê yê Harûn li dû ye. Lê nerî xwe xwe Mûsa ye. Şêr. Na xêr. Hê ne cartî meclis. Ne cam e ew Ew meclisê cam e. Wa eva Musa şêr ji cî mexel bûn, ji cî hicûm dan. Ku hicûm dan çaxvîş kir ku berê pêxember e, hema xwe li ber nigê wî feland û serê xwe nigê wî firikand, pêk yanî kêfxweş bû. Heman lê nihêrî nexêr ji Musa re şer nebû. Wa. Neyse sekinî go em pêxemberê Xwedê ne. Em her du ez û birê xwe. Tu ne Xwedayî ye, Xweda Xwedayê alemê ye. Ê min û te ye. Were Xwedê qebûl ke min jî ew ê qebûl ke. Kurtuluş di vî da ye. Kuro go tu kî? Tu yetamê min nebû, min tu mala xwe de xwedî nekir. Erem nû Rebbî ke. Min tu Canim go ez pêxember im. Ew ê pêxemberê Xwedê me. Aha. Go ew ê te. Nîşanê pêxemberiya te. Ê go ez vir vekim yan li derva. Heman go em derkevin ew ê. Em derkevin saheyê nava ew baxçe. Cemaet tev derket Musa pêxember bastonê xwe ew kir. Baston ku avît, baston ew bû mer, rabû ser teriya xwe qet fetil xwarî tê wira cîk binim bû serê xwe ewha kir ewa xwe derxist hicûmî Firewn kir. Hicûmî Firewn kir texewete bi hedretil meleî bi xwe da rî. Ji tirsa malê ku mal çûyê nîye. Belê di wê de 40 carî çû ew ê. Perda xwîna wî qetiya bû. Belê. Bi wê îshalî ji îshal û îshal heta xeniqî geber bû. Bi îshalî çû. Eman got ji bo got bigire, got bigire tu şitlê xwe kite. Musa pêxember bastonê xwe girt. Gotiye hevî çiqas Em çawa bikin? Got sihirbazê me hene haman got. Ê wî yek e, ê me heye hezar. Em ê top bikin bera hevdin yek dikare bi hezarî wê mexlûb Haman ji wisa got. Efendim îlanekî da çiqas sihirbaz li ku hene efendim ücreta xwe çi dixwazin toplantê heye. Emir kir, sihirbaz hat. Ew jî milet wan godarî dike. Musa pêxember birê xwe sekinî bastonî bi destî dayî. Sihirbaz jî tev hatin wê derê. Go em bavêjin yan tu bavêjin. Yani sıra berê yekê Musa go hûn bavêjin. Ne xwe begeme. Debê sıra da wan. Ku avîtin bû efendim belkî hezar mar çêbû ziya û qijbijî hicûm dane Musa û Harûn. Musa jî ê xwe avît. Ê Musa tev gevizandin xirpelemîş kir. Ewana tev xirpelemîş kirin, tev mexlûb kirin, sahira me îman anî bi ewê Kuro got, Xweda ez im çawa tu ew dibî? Serwext dibî? Go hema tu çi dikî bike tu eşkî tirî bê minet e. Ewan tu me dikûyî çev Xwedê la îlahe îllallah Musa û Harûn Resûlallah. Serwext dibî? Ewana ew nebûn bira wana bikujin. Ew îman anî wan seha. Neyse îdî dirêj e pir hevdû birayîne em sonê bidinê. Serwext dibin. Rojekî Cibraîl ji Xwedî Teala ji Musa re bişîne. Xwedî ji Cibraîl re dibêje, Cibraîl tê ji Musa re dibêje. Dibê emrê Xwedê wiha heye. Serê sibê wextê duha. Tê nebî sibe êvarê. Êvarê hûn cînarê hebin, hûn û qiptî. Cilê wan ji xwe re bixwazin, de berê meriv ku çû dawetekî, Kincê baş ê kê heba, meriv jê zan xwe dikir çû dawetê. Îro cilê her kesî baş e, kes tenezul nake çakêtê kesî. Ew qaîde ji wê çaxê de ji hev diye. Ji xwe re herdin bê ewekî me heye, şayekî me heye, cewheretê wan, mucewheratê wan û cilê wan ji xwe re ji wan bistînin serê sibê, birevin qest û mest û bira wê pey we bikevin wê bixeniqin. Ku ew celê wan jî ji wan re bimîne. Benî Îsraîliya cilê cînarê xwe ê Qibtiya, cilê wan ê paş. Aha ji wan standin. Serê sibê Mûsa ket pêşiya miletê xwe, milet da dû û bi şeklê revê qetûme dane. Hewar dane ew ê ku meclisê ku Mûsa û ew ê xwe revî. Bes. Evî seferberî elan kir, evî namûsî. Dehqat li miletê Mûsa esker top kir. Bira bi dû kevin. Bi dû kevin nêzîkî li behrê kirin Cibraîl pê re jê re got, Xwedê Cibraîl re gotiye. Got Mûsa ew ê xwe têxe donzdeh firqe. Her firqekî degerlî merifekî bide pêşiyê. Bastonê xwe bi donzdeh ciya li behrê xist. Behr vebû. Aha Mûsa pêxember ji bo yê ku evana ew bibin ditirsin newêrin dibê behrê were Mûsa pêxember ewil ketê paşê vana ketinê. Ketinê hên neketibûnê milet go Mûsa go em zebt kirin. Go nexêr netirsin go Xwedê bi me re ye. Derbasî wiyalî bûn Firewn û eskerê xwe ew jî hatin. Hebekî wiha qûn kolan ku vekiriye ketinê. Ku ketinê behr li wan hate hev mewzû behrê. Ku behr lê hate hev amentu bima amenet bihi benû Îsraîl. Cibraîl şeqamekî gerda lê xist. Bihavê te şewitandû. Heta niha tu asî bû, taze tu îman tînî. Yala. Bira di wir de bibe terik. Îshalî, ew îshalî jê neçûye. Aha, vana derketin got kanê, got xeniqî. Belê miletê Mûsa got ev çawa bû, got got nexê. Ev çavtirsandî bûne. Xwedê Teala avî derva ji bo tetmîna qelbê wan û hem jî kincê wan ji xwe re hûr bikin. Yanî talan bikin. Ew ewê Firewn jî rûçikandin. Dure. Qîmetî ye. Belê, tev rûçikandin, ji xwe re kincê wan û ewê wan birin û Mûsa pêxemberak miletê xwe de here Misirê serê cemaetê xweş. Belê. Aha. Em îca werin ser Eshabil Kehf. Bira bi awê rîwayeta ku min dîtiye ji tefsîra. Îca ne tefsîrekî min pir tefsîr teftîş kirin. Ilmê min di fiqhê de kêm e. Ê tefsîrê gayet zêde ye. Neyse ew nehw ji xwe umûmî ye. Evan Eshabil Kehf baştan şeş heb bûn, şeş xort bûn. Wî bajarê Deqyanos da. Deqyanos îqtîdar hildaye ser wext bî piştî ku Îsa pêxember çû asîmana. Aha, îqtîdar hildaye, quwetekî mezin hildaye di wê çewrê de, serwext dibî pûtxanekî çêkiriye, ji kevira Xweda ji xwe re çêkiriye, milet mecbûr dike hûn ê bêne wê derê sucde jê re bibin û zebîhê xwe jê re ji ew ê min re serjê bikin. Kî serjê neke serê wî pot dikin. Eva emra îlan kiriye. Aha şeş heb xort hene ku ew ê ku Eshabil Kehf dibêjin. A evana jî bi pismamtî bi nesla xwe pismamê Dexyanûs in. Yanî ji axawatan in. Merivê su'lûk nîn in. Aha feqet ne di ayîna wî de ne. Li ser ji ummeta Îsa pêxember in. Ehlê Încîla heq in her şeş. Eqilmendê wan, mezinê wan Yemlîxa. Kesê tefsîr dibe Temlîxa, derwextê bi kê dibêje ez êm Yemlîxa. Eqilmendê wan, ewê wan Yemlîxa. Her şeş him gurevlî bûne, wezîr bûne. Sera ewê de wextê ku toplantiya meclisa Deqyanûs çêdibû, ku dihatin ewana jî wezîr bûne her şeş. Sê hev wezîrê rastê bûne, sê ê çepê bûne. û pismamê bûn xwedî maaş. Di wî bajarî de en zengînê bajêr bavê vana bû. Evî jî wiha bizanibe. Ê van Eshabil Kehf e. Nebê? Ez nizanim. Ez navê bavê wan nizanim. Neyse xelk zorlemîş kir, yekî wisa serbest, ji hebê serbest dibet. Go hema tu ji me re jî hatî bek, tu ji ma pismamê xwe naynî wolê. Levê? Na na, ji Deqyanos re got. Pismamê te te qebûl nakin, evî cûnesema te, evî dînê te qebûl nakin. Tu ji me re jî hatî. Çawa? Go belê. Go Yemirîxan û hevalê xwe Xwedakî dinê ew girtin ji xwe re. Çawa go belê. Li ku ye go camiya wan heye. Ê te pûtxaneyê dan go rabin em herin bibin wê yekê. Eskerekî quwetlî girte xwe û kete pêşiyê ji eskera go dora camiyê bigirin. Dora camiyê çepel kirin, derî vekirin çûk berê wayê îbadet dikin. Bi awê ewa încîlê. Bi awê ewa hukmê încîlê îbadet dikin. Sekinî go bira xilas bin, îbadetê xwe xilas bin. Ku xilas kirin mîna meriv selam bide ji mêjê, paşê îca meriv heva mijûl be. Ji wan re go bira, go hûn nebin ez vê moletê nadim kesî. Hinekî din min derhal. Ku nekin serê wan lê dixim. Hûn pismamê min in, hûn heyf in. Aha ewekî min heye, riyekî min heye derdikevim ewê gezintiyê. Aha ji îro heta heft roj dinê li we molet. We camiya xwe xirab kir. Aha wext ku camî xirab kir hûn hatin pûtxanê mîna min û miletê min. We ev xwedayê min ê ku senem in, we jê re îbadet kir, we zebîhên we jê re şêjî kir û birî ji eskera guha jê. Bira vegere ew derkeve û tereş derkeve gezintî. Derket evana rokê du ra sekinî jê re gotin yem mîxa em te mezinayî qebûl bikin. Niha wextê meriv bû hevalê hev kitêb dibêje. Kete riyekî gere meriv yekî ji xwe re amîr sayî ke. Û emrê wî jî meriv qebûl ke gotina wî. Ew ê dinê gere meriv bi tabiî wî. Hema her kes ben axa ben axa orbest. Got mezinê me ye û ji xwe eqilmendê wan bûye jî. Tu çi dibêjî? Eva namûsizê hanê ma ma 4-5 rojê were aha em nekin mîna wî serê me lê dixe. Em lêkin em xebera wî bikin em mehv dibin dibin kafir. Tu çi dibê tu çi dibêjî? Got awha ye. Bi şev nîvê şevê bira xel biqire. Xel razê. Aha her kesek here mala xwe teklîfa dînê Îsa li bavê xwe bike. Ku qebûl kirine bira bi me re werin em ê wan pişkin. Bav û ciyê we. Ku nekirine zorlik yok. Îla cehenneme ji me re. Ku nekirine bi xebera we. Miqdarekî pere ji wan bistînin. Eger tew'en eger kehren kerhen ji wan bistînin. Yol peresî. Ji me re zat lazim e, mesarif lazim e. Kî berê derket li tekê bajêr, dervayê bajêr, li filan mewqî hevalê xwe bekleke, ser hev şeve. Yemlîxa ev ev talîmat e. Ewil Yemlîxan çû kir nekir bavê wî ew ê wî na. İllallah İsa Aha bu. Mal. Eva mesrefa me re bes e. Ev ê dinê bi herin bidin ewa. Ev îşe bidî man şevek din. Ev ê dinê bidin efendim jinê bî yeta ma feqîra. Em nû aniye zêde yî. Mane şeva din. Aha perê zêde bela kirin. Şeva dinê eynî saeta şevê ew ciyê ku Yemlîxan tayîn kiribû, Yemlîxan li wir sekinî her pêncê dinê jî hatin. Hatin ser hevdu. Hûn hatin bira got belê em hatin. Şefeqê lê xist. Şefeqê lê xist, ketine rastê, çiyakî ket pêşiya wan, çiyakî ket pêşiya wan. Nihêrî şivanekî li ber pez e. Heywanekî pê re ye. Zahirê ayetê dibê kelb. Hezretî Elî gotî nexêr ne kelb e, Xwedê rûyê wî spî ke, Xwedê jê xweş be, dibê nexêr şêr e. Ê çima gotî kelb? Madem ku efendim şêr e çima dibê kelb? Divê belê ji cinawira ji tê gotin kelb. Çila Resûlê Ekrem gotî Allahümme sellit aleyh kelbe min kîra bike, şêr misaletê serê wî mercî bûye. Navê Ebû Leheb bûye. Hezretî Elî qebûl nake ku qetmîr kûçik e. Rîwayeta ew dibê ez şêr e. Êdî kêfa wî ye ha şêr ha ew. Yanî evî bizanin rîwayet wisa dibêje. Şivanekî li ber pez e ew heywanê wî jî pê re ye. Şivan eynî efendiyê xwe re bêjim fikir ê wana. Xwedê avî te qelbî wî. Aha go bira gelî xorta go lebê ku hûn min jî bi hevaltî ji xwe re qebûl dikin eynî înanca we ez jî me La îlahe îllallah Îsa rewhullah. Go min jî go belê go hûn ê misaad dikin ez pezê xespê teslîm dikim ez şivan. Hate dîharê bajêr. Gundo filan kes werin pezê xwe bijmêrin aha enav min şivan. Hey hewar hey medet haho ji bo çi tu nabî kes qelbê te şiyanî kesê qelbê min neşkin. Nabim şivan ya. Pezê xwe bijmêrin pezê kê eksik e pezê min tune ez pere bidim. Ev çend mehê ku ez çûme ber jî ew jî belaş ez heq nasînim. Eman zeman nexêr naçim. Milet bira pezê xwe bijmêre. Pezê xwe teslîm hilde. Birê ke. Heywan da dî. Heywan heywanê han dawa çê dike. Tîdî kute eger kûçik e. Bi kevira lê dixe berdidê. Direve wextê ku dizbire tekra didin. Heya ev mînasê han serê min bûye bela hat cihaşte wan selamu aleykum aleykum selam oxê bi ser çava. Ya ev çi heywan e tu bira dikir heyra dibê ez kim mekim vera gere. Bi kevira her heb bira li qitmîx. Çî mîmî wî tev xwîn bikin. Heşk herkek daniyê ziman ev xwe daxilî fetilandinin berdidinê di rast qetînin. Dijbirin ser Ma mecbûr zimanê hal hate hewê. Ê wî heywanê. Go bira go namû go rakevin ez ê we mihafize bikim hûn hûn ji min efendê xwe re bin zirar nabînin ez jî înanca we da mirov. Şayet eger kelb bijî Xwedê ji wî necaseta muxelez dabije. Çimkî ew jî dibe heywan heyewanê ku cenetê dikeve. Neyse ew ê heywanê jî bila qebûl bikin dê wan bila bibin heyş. Dê û dê bi ew ê de hilkişiyan hatin derê mixara xwe. Ketin hundirê mixarê heywan di wê derê ser lepê xwe ew kir ew ê xwe ew hat. Yanî derî min ji we re zendê xwe. Çawa ku Quran dibêje. Li wê derê bira îbadet bikin, îbadet xilas bû xirr di xew re. Di xew re herin bira ew di xew da bin. Ser wext dibîn. Deqyano jî ewa xwe were. Ew ew gezinçiya ku derketiye. Pirs kir kanê yemlîxa û heval got qe nehatine pûtxanê got nexêr. Em nizanin çi. Got rabin esker emrekî esker Emrê esker kir, hinek esker xwe re hilda, çû berê ku camî sa selamet e. Feqet ne tê dane. Min ji bavê wan pirsî, evana ku da çûne? Got filan şevê hatin bi zorê hinek pere ji me standin got berê xwe dan ew vî çiya ye. Em nizanin ku da çûne. Yanî îstîqameta wan ev çiya ye. Çawa ku dibêje Toros Daglerî. Derwext dibî Toros Daglerî. Berê Tersus bajar e. Toros navê çiyê ye? Ew çiyayê ku mixare tê de ye. Tersus bajar e. Ev li serê sibê viya seferberlik elan kir. Eskerekî quwetlî û bi xwe siwar, siwarê qatirekî serwext dibî û esker li dû bi şûr in, bi xencer in û teqîb dikin wî çiyayê. Dê û dê nêzîkî li derê mixarê kirin qismî ji cî rabû. Nexê Deqyanos pêşê yê, xwe li pêşî ra Deqyanos. Hey ho gidî evî ez xwarim bi şûra lê dixin ê qeşû tê diherin. Kirin nekirin ew heywan bû 40 pere xwîn pêşî va zelik. Îmkana ku rê bide wan herin hundirê mixarê tune. Feqet dibînin ji wan re xuya. Îro meriv wan nabîne. Paşa dibîne ku berê ku bezeliyan. Dibê vana ji tirsa min bêruh bûne. Hema ciyê wan rind e, emrê esker dike, dibê taş başin e. Bira derê mixarê qapa dikin. Îja zinarê wisa gomê were ku ancax ewa ew ê dozerê bilind ke. Di esker pir e, esker pir e. Zinarê mezin qapa dikin. Dibê eger ku raketibin wê tê de bimirin, nikarin derî vekin. Bi çi awî mirin? Eger mirin ji xwe mirin. Pêşiya me ji hev xilas bû ku nem ku wiha neba wê miletê min ew xerab bike. Nahêlin miletê min li gora înanca min here. Bira ew gerî ters bibe were. Serxûnkî bira bizvire were. Tê tê evana di xew de bimîne. Ka êdî wextê raketine. Eger esrok be, eger taştok be. Ew jî rîwayet îxtîlaf e. Wextê ku dirêj bûne raketin. Aha 300 salî hinek jî zêde kirin gotî 309. Çawa dibe wezdadû millet. 300 salî û hinek jî zêde got nexêr 309. Bira di xew de bimîne. Gava şiyar dibin, eger esir bûye ketine xew, eger wextê duha bûye di wî wextî de şiyar dibin. Bê birçî ne, efendim sê qern derbas bûye. Yahû dibê em çiqas raketin? Dibê bawer kir ya rojek bûye yan nizanim. Dibê bira em birçî ne. Aha here bajêr ji me re nan bîne. Feqet merhemet bike kesî me nehesîne. Yem bîxwe. Kesî me nehesîne. Wextê me bihesin ser wextî ya wê me bizvirînin dînê xwe ya wê me bikujin em mehf. Pera pere ji xwe pêrane bira ji oda berjêr biwe nava bajêr. İlker herin cem firincî. Firincî ha ka heşt nana bidin. Belê. Heşt na dexil dê perê dexil dexil. Kura çi perê? O perê dexil kuru dexil. Roz çi? Xeme hey bêva ne xemî. Ya casus e hema pêşkêş ke dilî Belê. Belê. İlla lütfen. Paşa kîjan paşayê? Ne Dexyanos e. Beydros e. Navê wî jî Beydros e. Piştî ew hesê qen ku 309 ew geber bûye çûye yekî din rabûye. Îja ew ê ewil ew çawa zalim bû kafir bû eva ew qas salih û û helîm bûye ew belê belê derwext wî a dibin cem wî paşayî. Ew paşa jî Musulman e yanî bi ewê Încîlê derwext bî îman bi ewê Încîl Îsa pêxember anî ew beyderoz a û li tiştî wisa digere Dibê ez tarîxekî ji van Eshabil Kafa bibînim, xwedî ev tarîx wan bihel çimkî elametê qiyametê ne, katim matimî wî jî hene. Yemlîx cihiyê yemlîxan dikin, yemlîxan tênin cem. Dibê va ne hemdê xwe ye. Dibê Deqyanûs, Deqyanûs çi ye ne pere derxistî? Dibê tu çi yî? Filan dibê na rast dibêje. Dibê ez filan ha dibê ez derkevim. Derave bikeve pêşiya me em herin hevala. Emir dike kuro dibê ev qa ew Qasik yanî pê xwarin sekiz kişîlik û ev xwe jî nan ew jî bikirin paşa ji ewa re dibêje jinek xizmetçiya re evana birçîn ser wextî bî û yemlîxa dikeve pêşî paşa li hêstirekî siwar e me tiştekî li wê derê hîşt ne me got dora ew ê qafat kiribû Deqyanûs bi kevira ka çawa vekirin Merifekî qoyîncî bezî wî îşê deh donzdeh hezarî dike. Di wî bajarî de bajar kir qoyîncî bûye. Şivanî wî sed şivan hebûn. Şêst kûçikê wî hebûn. Serşivan dibê axa bez di vir de îdara nake yayla bimîne ji bezê xwe. Yan ez terikînim ew serşivanî wî dibêje min eva ji bîra kir. Ka çawa derê ew ê vebû. Nebê ez derê şiketê çawa vebû. Aha ê go bira go rabe em derkevin welat efendim deka erdê mewat e xwedî tu nebiyê wê çaxê milet niha zaf e em derkevin ciyekî tu layîq bibîne tu şivanî ji sêrê re em bezê xwe derxin wê tên li binê ew ê çiyayê şikefta Eshabil Kafa tê de yê ku çi xwe yaylayê av dike. Serşivan dibê axa vera layîq. Aha ê duda jî îro havîn e. Sibê zivistan tê. Gerek em gova çêkin. Li gora vî berî ma. Ê vî berî em çêkin. Ez emela bikim. Axa bira vegere bajêr. Zengîn e. Nizam çi xwe eyxat û emela bigire. Çi xwe hosta bigire. Serve. Were û efendî xwe re hosta bîne cizgî bike ka kêra vî nehde hezarî çi xwe gom ew dike û para berde kevira kevira ew dike dê û dê heta xwe dînin derê şikeftê. Dizirin berê rizekî kevir. Pîncê xwe bira dikin, hey ber dikin, zinara teqle dikin, teqle û teqle derê şikeftê bi vî şeklî vedibe. Bey, gomê xwe mêrik çê dike. Neyse Beydiros li pêşî Yemrîxa pê rayê, esker pê rayê, siwar e, bi ew ê çê de hildikişin. Nêzîkî li derê şikeftê dikin, ew ê Qitmîr ji cî radibe. Hicûm dide ew. Hicûm dê hiştike ku ew e. Ku diyar e. Hema xwe li ber ewî wî li telîne. Li telîne neyse belê dinêrin ku wayê ewê xwe îbadet dikin, dibê ku rû sebir. Paşa dibêje. Aha ku îbadetê xwe temam dikin, ji Emerîka re dibê nanê wan bi herin birçînin. Nan bixwin, em paşê hevdû bidin, hev bidin xeber. Derbas dibî. Em paşê hevra xeber. Neyse bira vanan nan bixwin, nanê xwe dixwin, îbadet dikin, îbadet xir Êdî konuşmen namîne ji Beydirosa ku vana. Nebê? Yalnız katibê ku pê rabûne qeyd dikin. Ne Yemlî Xan gotî navê filan kesî ev, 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 ev mesela me ev. Ewî tevî qeyd dikin. Aha paşa emir dike li derê ewê wî mizgetek çêke. Derê wî ewê. Çê dike bi kilît û bi mifte ewekî ji dide ber wextê ziyaretê veke her ziyaret dike. Dikarin herin hundir. Ew qet nêzîkî ewî wî û wextê ku ew tune bi kilît dike bi meaş yekî wê lê dihêlin. Serewî wî camî çê dike. Ew paşa. Îqtîdar jî desta da bû. Dest destî wî da ye. Û vedigere bajêr divê mada vana rehmet kirine. Aha halbukî rehmet nekirine îro jî dixewdane. Heta ku Mehdî radibe ew jî radibin dibin eskerê Mehdî. Çima heta wî qasî Xwedê hiştiye? Ji bo fezîleta şerefa ummeta pêxember naîl bibin. Yanî bibin ummeta pêxember. Ew ê wan bibe du. Nebê îman ev. Belê. Carek bi dişa anîne, carek jî bi pêxember anîne. Radibin dibin hevalê Mehdî pê re li ew ê dixin. Li Decal dixin, Îsa Decal dikuje, Mehdî Sufyanî dikuje. Şam û Dam. Ew jî hevalê wî. Ew eshabê Şam. Wê şexê radibin. Neyse paşa baz zîvkera dike, qoylimciyê ku di bajêr de hene. Ba xerata dike yanî merengoza. Dê ji merengoza dibe kuro heşt heb tabût serwext dibî. Na ji qoylimciya re heşt heb tabût ji zêr. Çiqa perê we lê diçe ji zêrê we û el emega we daykin ez bidim we. Ji we re ev xwe midet heşt tabûtê zêrîn çêkin. Gazî malê malê fatoreçî dike. Dibê kîjan bezê we yê ku efendimê xwe re bêjim qîmetlî ye em bêjin hevrê mêş. Hevrê mêşê ku ji qoza çêdibe. Heşt heft kefenê normal ne pir dirêj ne qiyasa wan nizanin ne pir ew. Çêkin çiqa perê we lê çûye û icreta we bikin. Filan heta filan wextî ji we re midet. Midetê wan temam dibe hazir dikin ewan heşt ewa tînin ew ê zêrîn û wan kefenê wî jî tînin li efendim li qantira dikin egel kera dikin dîsa efendim paşa pêşiya wan dayî tê û alimek jî bi wan re ye vana kefen dikin serwext dibî dixine wan tabûtê zêr wisa bi sira datî bi şev têne xewna Beydiros paşa beg dibê te berdayî mesref kir zîv lo zêr ji me re heram e. Hevir mêşî ji me re heram em rica dikin. Te mesrefek fizûlî kiriye. Tu ji me re çê dikî bira ew be. Bira çam be. Tabût. Aha ew ê dî jî bira dêj be. Navê çi ye? Hûn çi dibêjin? Çifte xwe. Serwaz mî paşa ew dibîne qiloz dibe. Tekrar ewî ewî bike dixe text ewa tabûtê çam û bêzê wan ew ew dike ew bira di wir da. Ew bira di wir da bin tê dibîne dewra Resûlê Ekrem aleyhisselam. Ji xwe Xwedê Teala bildirmîş dike. Wiha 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 belê aha dibê qurban ez rica dikim ji Cibrayîl re dibêje Xwedê Teala îznan bide ez van merta bikim. Dibê nexêr len teraha. Nexêr Cibrayîl tê eger lew itla'te aleyhim lemulu'te minhum ru'ba. Resûlê Ekrem dibêje. Tu nikarî bibînî wana. Lebê lebê Çapul te got şa mela. Lewelleyte. Minhum ru'ba. Berê berê. Yalnız ev di wekalata te da Siddiq Ebu Bekir Siddiq Xwedê jê xweş be û hevalê wî yek jê Ebu Zerê Xîfarî bûye. Ebu Zerê Xîfarî yek jî ez yanış nebim Hezretî Osman bûye. Evana dibê bira herin selamê te teblîxî wan bikin serwext dibî ji wekalata te bira vana herin ziyareta wan. Ê Medîne û efendiyê xwe ew qonaxa xwe çi xwestiye? Belê ka qonaxa çi xwestiye Tirkiya? Xwedê Teala ji Cibrayîl re dibêje, dibêje Hebîbê min re bêje evan sehabiyê xwe ku sehabiyê ku ez dişînim di wekaleta wî de ez ruxayê ji wan re musexer dikim. Ruxa û çaxa Silêman pêxember bayê wî ne ji mucizatê wî. Aha bira li wî siwar bin firr herin wê dê dayî. Nebê Cibraîl tî wisa dibêje. Aha Ebu Resûl Ekrem şehîd we belkî dibe hal û mesela wiha hûn ê emrê xwe hûn ê wekalata min herin selamê min teblîxî van bikin. Pêxemberiya min jî tes ew ê ji xwe Xwedê qebûl kirine. Pêxemberiya min jî efendim ew. Bilgê min jî wan. Ebu Bekirê Sidîq Xwedê jê xweş bi tevî her du hevalê xwe ew ba tê wê derê bay uçax uçaxa Silîm Ruxa Suwar min badê li ber şikefê nivîs dibe. Ew wekî Sidîq peyda dibe serweş dibî. Aha. Dîsa ji cî ew ew hoplemîş dibe. Belê his dike ku yar e ew piştî îzî ji wî ewî dixwaze. Ne me got ew heye camî ser çêkirine. Lebê me got camî ew ewî wî hene ve çî heye. Xwe Quran jî dê divê camî ser wan çêkirine. Quranê de wisa heye. Lebê? Lebê? He. He. Neyse ku tên ew dirêjkirî ye. Wextê dibê selamu aleykum ji ewê Xwedê xwe wey aleykum selam we Xwedê ez sidîq im di wekaleta Resûlê Ekrem de dibê Resûlê Ekrem û tu hûn bê li çavê me kin. Bira herin Ebû Bekirê Sidîq ziyaret bikin tevî hevalê wî û hûn şahid hûn şahid La ilahe illallah Muhammed Resulullah û bira me şefaata xwe jî mehrûm nekin. Nebê xirr xewra diçin. Ebû Bekirê Sidîq dibê îdî ê me nema. Nebê ser kevin bay wan sal gujî ez ê siwar bim serê cemaetê diçin. Belê. Di ayetê de heye İnneke la tehdî men ehbebte welakinnallâhe yehdî men yeşâ. Hebîbê min, ew ê ku tu ji hîdayeta wî hez dikî, tu nekarî wî bînî hîdayetê. Wextê Xwedê kêf bike, ew efendimê xwe re bêjin, Merifa dînî hîdayetê, ev ayet di heqê Ebû Talibê apê Resûlê Ekrem de hatiye. Aha di ber ewê de bûye, wefatê de bûye. Mala Haşim tev li dorê ne Resûlê Ekrem jî diçe wê derê. Wextê diçe wê derê Ebû Talib di ber ewê de ye. Sekeratê de ye hêrin ev nebiye. Dibê ya benî Haşim. Aha Seddiqû Muhammeden. Tesdîqa Muhammed bikin. Belê. فإن القول ما يقول قول حق ew ku ew dibêje ku eva girtina ku ka îca vekin ka çawa.